برنامه از ترک پرسی دما خوش به تماشاوان نهجا ایرو 11 تباغ جشنا قربانه ام دسری ده جشنا و همو عالم اسلام پیروز دکن و ام هیوی دکن کو اف جشن ببه وسیله آشتی آرامی لولات ما ببه وسیله وکهویه و هیویه کو شهید مد اورا خدا جان خو دانه گله کرد ایرو لبردری گرتیگاهانه گله کرد ایرو لشهیدگاهانه و وی روژه لوی دره به شهیدین خورا بگرتین خورا پیشوازی دکن بسری ده به تایبت جی ام ججناوان پیروز دکن به مجارن نو دیسام لپیشبری و نه تماشاوان نژاد برنامه از تک پرسیده و هفته میوانه کی من هجا ما مستم فهم شق ولی من روزنامه وان نویسکار ما مستم خیرات سرچاوراتیم اما مجارن هفته بوری کود چاپمنی در درکت نپیش اما بهره بنرخینن چه بون چه نمو که بیر خستنه که یا راستی د چاپمنیا آزاد د چاپمنیا ترک تا هر وها د چاپمنیا جهان ده کی جان مجار درکتن پیش ما دوسیا آماده کرنه د درجایا برنامه ده امیوان دوسیا جی بورا پار و بکن و هر وها دیسا درباره مجاران ده جی دوسیای مهنه مجارن کو امی بنرخینن امیوا دوسیا جی د درجایا برنامه ده بورا پار و بکن امی چاپمنیا آزاد دست به برنامه خو بکن تماشاوان هجا د چاپمنیا آزاد ته به تایبەتی مجارن روژاوا کرد درکتی پیش و پیوا گریدایی مجارن ام بجن روژاوین روژاتا ناوین کو دقوم درکت نپیش ام برا پار وید کن پیش رجی ام دست صحبت آخر کن داویه هفته که جده هدکه و هدپی لآمده کنفرانس رخصتن کرن الدار خست پشتی کنفرانس بداوی بول سرناوی رخصتن آن هفسرو که هدپ سزایی تملی داخوانی دا و دیار کرکون چارەسەریya pirsgirêkan di heft xalên Kurêber Abdullah Öcalan biriya parêzerên xwe bi raya giştî re par vekir veşartiye. Temelî got divê dewlet dev ji siyaseta şer berde û mekanîzmayên diyalogê pêş bixe. Fermandarê biryargeha navendiya parastina gel Murat Karaylan derbarê pêla dagirkeriya dewleta Tirk da axivî û diyar kir ku heger dagirkerî li başûr têk biçe wê li Enqerê jî têk biçe û wê faşîzma bi AKP bi goşt û beden bûye were rûxandin. Karaylan xwest ku li dijî van pêlên dagirkeriyê helwesteke neteweyî derkeve olê. Dawiya hefteyê li seranserê cîhanê bi münasebeta salvegera pêncaniya fermana heftê û siyaniya Şengalê Kurdistanî li qadan bûn. Di xwepêşandanan de hat gotin ku dermanê fermanan xwe bi rêxistin kirine. Dîsa hat xwestin ku hemû kesên di vê fermanê de rola wan heyî di vê jaliyê dadgeheke navneteweyî ve werin mehkeme kirin. Li Bakur Rojhilatê Sûrî jî pêkhateyên herêmê bi münasebeta salvegera fermanê li qadan bûn. Di rojnameya ronahî de wêneyên xwepêşandanan jî hat dayîn û hat gotin ew ê bi berxwedan û birêxistinbûnê polîtîkayên qirkirinê pûç bikin. Hevserokê Konseya Rêvebera Kecekê Cemîl Bayik têkildarî geşidanên dawî bersiv da pirsên ajansa nûçaniya Firatê. Bayik balkişand sergefên dewleta Tirkiya ji bo dagirkirina Bakurê Sûriyê û got lazim e civaka Bakurê Sûrî hem weke xelk û hem jî weke hêzên eskerî tedbîrên xwe bigirin û şer re amade bin. Li dijî gefên dagirkeriyên dewleta Tirk li girê spî û kobanê çalakiya mertalên zindî pêk hatin. Çalakvanan li ser sînor peyama berxwedanê dan û diyar kirin ku wê xaka xwe ji dagirkeran re nehêlin û wê xaka xwe biparêzin. Seranserê heftiyê çalakî dewam kirin û ji bilî çalakgeran gelek derdorên siyasî yên ji pêkhatiyan jî piştevaniya çalakiyê kirin. Partiyên Kurdistanî li Amedê têkildarî siyaseta dagirkeriya dewleta Tirk daxuyeniyeke hevpardan. Partiyan xwest ku dewleta Tirk dawî li êrişên xwe bîne û pirsgirêkan biriya diyalogê çareser bike. Di rojnameya yênî ya Şamê de têkildarî nîqaşên Tifaka Demokrasiyê û Destûra Bingehîn rêze dosya hatin weşandin. Di beşa yekemiya dosyan de hevserokek HCD Berdan Öztürk û hevberdevkê HDK Sedat Şenoğlu hebûn. Siyasetmedaran got divê pergala heyî were guherandin û bi konsensûseke civakî destûreke bingehîniya demokratîk were çêkirin. Roja heftê tebaxê parêzerên Rêber Abdullah Öcalan li İmraliyê pêre hevdîtinek pêkanî bûn. Parêzeran ragihand ku Rêber Abdullah Öcalan gotiye û ji bo çareseriya amade ye lê divê dewlet jî tişta dikeve ser milê xwe pêk bîne. Hevdîtina Herî Dawîd hicdê Hezîranê de pêk hatibû. Ji wê rojê heta heftê tebaxê sêzde serlêdanên parêzeran yê ji bo hevdîtinê bê bersiv hatibû hiştin. به تماشاوان نژا
دوی هفته ده تایبتی هفدیتنه که هبو هفدیتنا نابرا شانده امریکا و ریبریا انقره ده دسری هفته ده دست بکر بو روژا دوشمه سه روز بردوام که روژا چهارشنبه جی بالیوزگاه امریکا لانقره درباره انجام هفدیتنه ده گفتگوین کو کرنه ده داخویانیه که دا اوراگاهند کو پنتاگونه برایدارین ترک را لسر سه خالان لحف کرنه. دو داخویانیه ده سه بندین سرکیین لحف کرنه دنابرا هر دو آلیان ده جی برایا گشتی راحت و پار وکرن نهاجی اموی دوسیتین پشت رجمه وان مجاران بنرخینن. شانده وزارت پاراستنی امریکای پنتاگونش روژا دوشمه و لانقره هفدیتن برایدارین ارتش دولت ترک را دکرن. روژا چهارشنبه بالیوزگاه امریکی لانقره درباره انجام هفدیتنان ده داخویان یک بلاف کرد و سه بندین سرکه ین کو هر دو آلیان لحف کرنه اشکره کرد. داخویانیا بالیوزگاه امریکی دا هات گوتن کو آلیان درباره پلان هفکاری ین آواکرنا هرمک اوله لباکوری سوریه گوتو بیش جن دریش کرنه. لگوری داخویانیا بالیوزگاه امریکا و ترکیه لسر وان سه خالین سرکه لحف کرنه. یک جبو چاره سرکرنا مترسیین ترکیه ین درباره اولهیه ده پیوسته گاوین دستپیک با آوایی که لزگین ورن آویتن. با ارمانجا کوریدور کوردینه کرن و ریوبرنا آواکرنا هرمک اوله و دمک پر نزده ناوندا اپراسیون هفبش لترکیه ورا آواکرن. هرما اوله و ببه کوریدورا آشتیه دوی واریده جبو وگرا پنابرین سوریه و همو هولدان پیک ورن. به تماشامان نجا داخویانیا امریکای به وی آوای بو هلبت پشتی وی داخویانی جی گلک نرخاندن هاتن کرن هم لترکیه هم انیا کرد جی گلک نرخاندن هاتن کرن نمی وام جارب نرخین مونسدی ساب خیراتی اما دست پیک ام و اوی ام وان سه خالان آنجی هف دیتنی از دخوازم بنرخین لی باور مو پیامتی جشن قربانی جی هبه کرم که بله اجی بریا کدس با خفتنا خوب کم راستی دخوازم جشن همو مسلمان جهانی لیب تایبت او مسلمانیم بیرو باور او مسلمانین کو به ناسنامه داعشه به ناسنامه چته نصرای ناین ناز کرن به ناسنامه دزو تالانگرین داگرکرین AKP و هوالبندوی ناین ناسین یعنی شخینی وان او مسلمانین دلسوز و بیرو باور دخوازم ایوان پیروز بکم هیویا منجی اوه کو جشنا قربانه ببه سردمکی نو جبو آشتیا روشلاتا ناوین جبو آشتیا چار پرچین کردستانه راستی جیم در روژین گلک گران و خطر در باست بن هیوید کم که او ببه روژک نو جبو همو گلین روشلاتا ناوین و بتایبت جبو کرده بله دوسیای دجی و کار کربو بالیوزخانه امریکی پشتی افدیتین اشکره کر لتشته کی بالکش بو یعنی حتی نوها چندین جار ترکیه و امریکا سر روشلاتا ناوین جوینان پیک آنین پشتی جوینان هر جاره کو وزارت دروی ولات آنجی سرو کومار آنجی وزیر پاراستن ترکیه بیانک ددا روزک نابین درباست ندبو او بیاناج عالی قصر سپی و آنجیج عالی پنتاگونا امریکایی و دهات درواندن یعنی دگوتن او تشتین کو لور هاتیه آخافتن بوی رنگی یعنی بیانın Türkiye ve Amerika hevdune digir. Evcar Vezir Parastını Türkiye'ci beyanekte evci her ve seyhala nişanda Amerikacı her ve seyhala nişanda. Let işte balkeş yekidinci eve her du seyhalan deji her du aliyen ku seyhalin nişandadın seyhalin gloverin brastici ne takvimek diyarı ne yani ser herema evle kısa dikin Türkiye ve herema aştiyip kartini rayedarın men Rojavayı Kürdistan'ı Bakuru Rojlat Suriye ve herema
dagirkirinê ya Tirkiye binav dike axir gelek navkirinên cuda cuda li ser heye lê feqet ew tiştên ku ji bo herêma ewlet Tirkiye û Amerîka bahs dike wê bi çi rengî ji alî kêve û çend kilometre wê were pêkanîn nediyar e teqwîma wî jî nediyar e ji xeynî ew muhacirên behsa muhacirên Tirkiye dikin ku ji heft heşt salên dumahî ji Sûriye ber şer reviyana hatine li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û piranî jî li Tirkiye cî bûne hejmara wan jî wek 3 milyon nîv tê gotin ew ê bi rastî jî çawa derbasî Sûriye bin yani di wî warî de yani wê li herêma ewle bin an jî em bêjin li herêma wê tabii Rojavayê bana ne yek ne diyarı yadın jî di wî warî de ji berê de raya rêveberiya rayadariya rêveberiya xweser jî heye yani ew gelek cal ser vê meseleyê axivîne û bi rastî zelalî jî diaxivin yani ew ray û remanê xwe zelalî dibin meriv dikare li ser wan jî qise bike yek jî ku wek xala ewlîn nîşan dide her du alî yani xwedê girave ji bo parastina sînorên Tirkiye metirsiya Tirkiye'ye yani diben metirsiya Tirkiye ku em hemû jî dizanin ku metirsiya Tirkiye êrişên ku ji Rojavayê Kurdistanê ser bi Tirkiye ve tenine çünkü hatta naçe êrişek nebûye yani hatta Tirkiye eriştikin belê Tirkiye eriştikin ama tiştek li wir heye Tirkiye di metirsiya xwe di bi nasandina desthilatdariya statiya Rojava yan jî em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriye ve giredi yani ji wî ditirse axir metirsiya wana mezin ew ku li wir Kurd jî tê de gelên herêmê statiyekî bi dest bixin yani ji wî esas tirsawar ew tabii tirsa wana mezin peki master divrada ez dixwazim bikevim navê niha ev statuye lê ev statu ji aliyekê va em bêjin ji xwe beşek ji vê koalisyonê ew koalisyona ku Tirkiye jî dinavde û Amerîka jî pêşengiya wê dike bavakî ev nayê nasandin jî yani eger bawayê dîplomatîk em binarxînin niha li wir tabii meriv dikare li paş planê binere yani rastî jî ew tiştê ku bi zelalî zêdetir nayê zanîn yan jî li raya giştî bi awayekî tu agahiyek serûtune bes pisporên vê yekê li ser vê yekê diaxivin yani em bêjin pisporên Amerîkî jî diaxivin yên ku rojhilata navîn baş jî zanin diaxivin li vir qest qenaata min e ku Amerîka dixwaze dem qezenç bike yani bi rengekî ew tiştên piştî sala nod û yekî li Başûrê Kurdistanê û Iraqê çêbû di navbêna demê de ew herêma bi gor berjewendiya xwe dixwaze ji nû ve bi rengekî saz bike ama di wir de tabii di pêşerojê de wê statûyekî çawa dixwaze derxe pêş ew hê nediyar e yani mirokare bêje hê jî li vê derê biryarekî statûya esas bi giştî gelemperiya Sûriye nehatiye daye bahsa plana Amerîka dikim yani bawayekî giştî çê nebûye çünkü piskirekekî mezin jî ji bo Amerîkayiyan Sûriye'ye rêveberiya Sûriye û rêveberiya Sûriye jî niha bi alî em bêjin Rusyayê ve bawayekî xurt tê piştgirîkirin yani piştgiriya Rusyayê ji bo Sûriye awayekî xurt heye yani eger ne piştgiriya Sûriye bana û bi taybet jî em bêjin ne piştgiriya İranê bana hatta niha çendîn car rêveberiya Sûriye hilweşiya bû ama di wir de hê ji bo wî em bêjin Amerîka û Rusya nehatine hemberî hev yan jî li ser pêşerojê bi hev nekirdin fakat li tevayê Sûriye tenê sîstemek li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriye yani li Rojavayê Kurdistanê û hin heremên ku wek bajarên em bêjin Raqqa û aliyekî din ya Hesekê min bicê li wan dera derketiye pêş çünkü li wan dera sîstemek çêbûye piştî şoreşa 19 tîrmeyê sala 2012 berê ve li wir sîstem hat damezrandin berê kanton hat îlan kirin piştî kantona rêveberiyên xweser hate îlan kirin ji bo rêveberiyan hilbijartin hate çêkirin meclisên gel vegeriyan meclisên heremî û dûre em bêjin hêzên askerî
برنگێکی نظامی بەرێ دەستپێکی YPG و YPJ هەبوو یعنی زێدە دوو درێژ نەکیم gelek تەماشەوانên مەزارە lê feqet li wir hem sîstemek hat damezrandin hem sistemeke rêveber û hem ji alî leşkerî ve hem ji alî leşkerî ve feqet ew sîstema ji alî tu kesan ve heta niha bawayekî fermî nehatiye lê bawayê nefermî jî bi her devirêne têkildar e mesela fermandarê wê hêza Qesedê hat heta Swîsrê belê peymanê jî çêkir ji bo çi ye sedemên wî here çünkü ew kesên ku ew aliyên ku siyaseten yan ji bawayekî askerî wê sîstema li wir damezrandine ji pirsgirêkan re bû çareser ya herî mezin jî ber çavê hemû cîhanê xetera herî mezin ya heremê ne tenê ji bo herêmê xetera herî mezin ya tevayê cîhanê ser rakir eger ew sîstem bi vî awayê em bêjin rêk û pêk nehatibana damezrandin û bi gor wê sîstemê li wir pêşveçûyînek çê nebûyana yani çi kesek net karî bû Daişê ji wê herêmê derxî yani çünkü Daîş bawayekî askerî tu lê binerî bi sed hezaran însan li wan derabû ji Iraqê û Sûriye û hatibin milyonan dolar perê wan hebû heta belkî milyaran dolar perê wan hebû û çekên herêmê ji Iraqê bigire heta Sûriye gelek herêman de çekên dewletan bi dest xistibû yani baregehên leşkerî bi dest xistibû eger ew sîstem nebana ji xwe ew jî têk nedişin îja li hember vê yekê mecbûr man ji bo ku xwe jî ji xeteran biparêzin li gel vê rayedariyê li gel vê sîstemê hevalbendî pêk anîn yani tenê Tirkiye di nav vê yekê de ew sîstema ji bo xwe xeter dît ji bo pêşeroja xwe xeter dît dijminatiyekî eşkere li wan kir feqet ew tiştên ku Tirkiye ji bo pêşeroja xwe difikiriya ew nijadperestiya sîstema nijadperestiya Tirkiye dixwast dewam bike ew ji xeynî wî tu welatên din derdekî wanî wisa tu nebû yani ne welatên herêmê bi taybet em bêjin welatên Ereb yên herêmê û ne jî ew welatên ku wekî Rusya û wekî nizanim Amerîka û Fransa û Almanya li wan derabûn yani ji bo xwe xeterekî taybet wê sîstema nedîtin feqet dûr de jî tiştekî din heye evana jî hemû di nav koalîsyonekî de ne bi hev re ne û berjewendiyê wanê bi salan heye yani heval Rojavayî welatên Rojavayî bi taybet ev 6 sal zêdetir nava NATOyê de hevalbendê hebe ew jî dev ji ê xwe bernadan yani divir de serxala yek me xeber daş xwe serxala yekê yani bi taybetî derket ama divir de tiştek eşkere xuya dike derdê Tirkiye hê jî neguheriye yani derdê Tirkiye ne ku ji wir êriştê ser min li wir sîstemekî çêdibe o dixwaze ku ew bixwe derê îja pêşerojê de bi rastî jî ev sîstema wê li wir mayînde bibe yan jî xebatekî din jî heye yani van rojana piranî em bêjin li Astanayê derket pêş di rojên pêş de eger Cenevreyekî nû çêbe belkî wê Cenevreyê de jî were pêş lê xebata destûrekî bingehîn ya Sûriye jî tê bikirin yani îja tabî ew jî heta niha ji ber Kurda ji ber dijminatiya dewleta Tirk heta niha ber bi pêş ve neçûye yani evana hemû girêdayî hebe fakat tiştekî divir de eşkere dike yani her du alî jî sê xalan bi hev re eşkere kirin derdkeve pêş ku her du alî jî Tirkiye jî Amerîka jî bi rengekî êdî mecbûr mane êdî em bêjin serfiraziya Amerîkayê êdî em bêjin ew peyamên berxudanê ya Xurt Rojavayê Kurdistanê bi her çi dibe bira bibe axir li wir tiştekî eşkere derket holê ku ji bo heyama pêşiyê ji bo heyamekî nêz ew xetera şer bi dawî bû fakat vê tişta jî em bîr nekin xeter bi tevayî ji holê ranebiye çünkü rayedariya Tirkiye neguherî belê ev xalayekî bu xala duya jî dibe barmanca koordînekirin û rêvebirina avakirina herêmeke ewle wê di demeke pir nêz de navenda operasyonên hevbej li Tirkiye were avakirin gelo divir da arman çiye yani ji bo wê herêma ewle eger ji bo koordîne me divê Kurd jî em bêjin aliyê din ku te qala wa kir aliyê Rojava jî wê divira da cî bigirin wê cî bigirin anna wê çawa bibe yani ev gerek mesela temaşevan em bêjin kesê ku dişopîne çawa veya fêm bike yani
ew koordine wê bi çawa were kirin ya ji divê em çawa fêm bikin. Niha li vir mesela daxwazên aliya meriv lazim e binirxîne. Beriya li evkirina Amerîka û Tirkiye were eşkere kirin du nêrînên esasî hebû ji aliyan ve yani Amerîka di wî warî de em bêjin di navberê de diçû dihat lê yek nêrînek ji rayedariya ji rêveberiya xweser dihat ew eşkere bû digot em belê tamam bira 5 kilometre kurahiyê de heremekî ewle were çêkirin lê divê ewlehiya wê heremê ji alî hêzên xwecihî ya heremê bê parastin yani divir de hin aliyên din jî dikarin weka çavdêr cî bigirin ama hêzên esasî ya parastirê divê hêzên heremê be. Uşku meclisên askerî heremê jî hate damezrandin. Yek ya dudiya gotin em gefên Tirkiye yekcarî qebûl nakin û em naxwazin Tirkiye divê heremê de cî bigire yani ya herî dawî jî Birêz Mazlûm Abdî bi xwe got yani em naxwazin kontrola vê heremê destê Tirkiye'de be. Fakat yani bi awayekî tund em bêjin dijberiya Tirkiye nekir bi awayekî got ku eger Tirkiye jî wek hêzekî koalîsyonê li vir berpirsiyariya xwe bîne cî dikare wek çavderekî yani hat wê maneyê rastlarast xala siyaj mamosta ez a dudiya yek du peyvê biqedînim dixwazî ha dûr de Tirkiye çi got Tirkiye resmen xwest ku hemû Rojavayê Kurdistanê ciyên ku Kurd dijîn teslîmî bibin. Yani ev kontrol hemû destê de be. 5 kilometre de hat wê watê. Piştî ku ev lehevkirina her du aliyan ya Amerîka û Tirkiye hate eşkerê kirin divir de çi tiştek heta niha nehatiye gotin. Bes hin işaret dedin. Yani dûr de eger Tirk hebin wê wek sembolîk hebin. Em bêjin hêzên heremê wê heremê kontrol bikin. Ji bo kurahiyê jî tiştekî eşkere nayê gotin. Dibe ku kurahiyê de bi rastî jî ji bo ewlehiya sînor ku êdî Kurdemeyê Rojava û ew gelên Rojava hemû bi xwe ji dibêjin ewlehiya sînor bi wî awayî nav dikin. Yani gava ewlehiya sînor jî dibin ewlehiya her du aliya jî dûr de tê parastin. Lê xeynî wê ew hêzên askerî ku bi navê Qesede û YPG û YPJ tên navkirin dibêjin ku hinek dibên 20 kilometre hinek dibên 30 kilometre wê paş bikişin ama evana tiştên fermînin e yani tiştên ku têne gotin ewin ama tiştek eşkereye belê ev xalên ku hatine li hev kirin bi rastî jî naverokayî ne eşkereye siberoj di qadê de wê zêdetir derkeve pêş çünkü berî viyajiyan bir nekin li ser min bijê jî nexşeyekî rê Amerîka û Tirkiye çêkiribû ji bo not roja nexşe çêkiribûn nexşeyarê lê ev neh mehe deh mehe belkî zêd ser derbas bûye ew nexşe nehatiye levkirin ama li bir wê çawa be em ê pêşe rojê dibin. Belê xala siyaj jî ev herêma ewle ku dibêjin Tirk bi awayê koridora aştiyê bi nav dike yani ya rast çi ye herêma ewlê koridora aştiyê ye gelo hakikaten Tirk li rojlata navên an jî ji bo Sûriye aştiyê dixwazin. Yani ji bo pênasê dibêjim yani tiştî diyarî yani li Sûriye piştî şer derket heremên herî ewle heremên herî ku bi rastî li wan dere çek jî neditexiya em bêjin Daeş jî nedkaribû êriş bînin ser wan du çend ciya meriv dikaribêjin du ciya jî nebêjim yani yek ji wan Efrîn bû. Efrîn tu xeterek li ser Tirkiye çê nedikir. Efrîn bûbû baregehekî ji bo hemû Sûriyeyî ye yani gelek aliyên din yên Sûriye ji hema Humusê bigire ji Helebê bigire heta Şamê 100,000 kes li Helebê çiye li Efrînê dijiyan. Lê ew aliyên ku niha Qaşoq qala koridora aştiyê dike hat ciyê herî ewle ciyê herî ku hemû gelên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê pêk ve bi aştiyane dijîn dagir kir û lûra ji wê rojê heta niha çek jî kuştin jî mirin jî çalakî jî êrişên dewleta Tirk û çeteyên dewleta Tirk jî neqed yani ya duyemîn yani niha dibin kontrola Qesedeyê de lê feqet ji serê kaniyê bigirin
amude bigrin qamışli bigrin hatta derika hamko yek carek embejin sala 2012'da lehela serikaniye navbera çeten u YPG u YPG dışarı derket jüye roje şunda luandera jişer derket le ev heremin ku heri evleri he hatta nuhaji çen kez jiyana hoş destabı jiber erişen Türkiye jiyana hoş destanı evana hemuji ben nişan dede ku ev tişten ku devleta Türk ve koridora açtığı binavdı ki ne koridora açtığı drastiya xudu koridora şere koridora dagirkirine koridora jehev belafkirina heremiye ya dinci ev koridoru ku ev bahs dikin Luandera duxazın çeteyin xu bicî bikin biriya çeteyin xu Luandera xu zaximtir bikin xurttir bikin bi wî awayî ew sîstema ku em bêjin li Bakur û Rojhilatê Sûriye hatiye damezrandin wek sîstemê her ku diçe xurttir jî dibe dixwazin ji hev belav bikin yani sîstemek ji holê rakin îja navê viya nabe herema çi ye koridora açtî navê viya bi rastî jî koridora dagirkirinê eger wek Türk dixwazin pêk were koridora dagirkirinê koridora şer e. Mamoste tabii tam divê demê de wexta roja ku di çapemeniyê de ango em bêjin daxuyanî Amerîkayê daxuyanî de heman rojê agahî hat ku bi Rêz Öcalan re jî hevdîtin hatiye kirin. Derbarê wê de jî dosyakî me heye naveroka wê hevdîtinê li gorî ku parêzeran ragihandiye em wê dosyayê jî em bîne ser ekranê hinkî bêhna xwe jî bidin çi mijar derketbûne pêş di wê hevdîtinê de em ê wana par ve bikin temaşevanên nêja Rêz Öcalan bi rêya parêzerên xwe agahî dabû niha em wê hevdîtinê ew daxuyaniya ku ji alî parêzeran ve li ser navê Rêber Öcalan hat dabûn em tînin ser ekranên we. Beşekî daxuyaniya parêzerên Rêber Öcalan wihaye. Hevdîtina me ya bi muwekîlê me Abdullah Öcalan re roja heftê tebaxê 2019 pêk hat. Naveroka hevdîtina me li ser têkeliyên dîrokî yên Kurd û Tirk û şerê îro bû. Di hevdîtinê de Öcalan ji derdorên alaqadar xwest ku li gorî rastiya dîrokê tevbigerin. Kesên ku xweweke Kemalîst yan ji alîgirê Osmaniyan nû bi nav dikin, ferq nake her du alî jî divê rast û durustê nêzî têkelî û dîroka hevbeşa Kurd û Tirkan bibin. Rêzar Öcalan ji ber îsrara di polîtîkaya şerxwaziyê de xwedî fikare û got divê were zanîn ku di şerê 40 salan de wendahiyên cidî yên aborî siyasî û însanî pêk hatine. Îsrara di polîtîkayên şer de wê encamên hê girantir derbixe holê. Öcalan dibêje hewldanên min yên ji bo çareseriyê ji dema Özal û vir ve tim ji aliyê hêza kontrgerîla ve hatine astenkirin. Îro jî rewş û weke wan demane. Ev derdorên ku xebatên min sabote dikin dikarin asteya şer bilind bikin. Rêzdar Öcalan gotina Özal ya bi şer çareserî nabe bi bîrxist û got ev gotina wî hê jî wateya xwe diparêze lê îradeya ku karibe vê fikrê pêk bîne û rêl ber şer bigre kême. Rêzdar Öcalan nîzimê ku hişmendiya şovenîst ya li Tirkiyeyê bi dîrokeke sexte derew û li hevçêkirê têkeliya dîrokî ya Kurd û Tirkan şaş şîrovekiriye û li hember vê hişmendiyê ew niha hewl dide di dîroka rast de cih ji Kurdan reveke. Di vê çarçoveyê de pêdiviya Kurdan bi dewleteke cuda tune lêbelê divê ev pirs were pirsîn gelo wê hiqûqa Kurdan hebe. Di hevdîtinê de Öcalan anîzimên ku ew hewl dide hişmendiyeke Kurd jî biafirîne ku karibe lêgerîna 40 salana Kurdan ya ji bo jiyana azad mirovê azad û civaka azad bibîne. Rêzdar Öcalan ji dema Özal vir ve bahsa lêgerîna xwe ya ji bo aştî û demokrasiyê kir û anîzimên ku tecrîda ku ev 20 salin li hemberî wî dewam dike bi şerên van rojan ve girêdayî ye. Lê dîsa ew ji bo bibe bersiv ev 20 salin ew bi xeta aştiyê li ber xwe dide.
Divê çarçoveyê de Rêzdar Öcalan wiha got ez hewl didim ji Kurdan re cîve bikim werin em pirsgirêka Kurd çareser bikin. Ez dikarim di nava hefteyekê de rewşa şer û îhtimala şer ji holê rabikim. Ez dikarim çareser bikim. Baweriya min bi min heye. Ez çareseriyê re amade me. Lêberê divê dewlet jî aqlê dewletê jî tişta ku dikeve ser wê bike. Bi wesîleya cejnê jî Rêzdar Öcalan cejna gelên me yên ketkar û dilsozên têkoşîna demokrasî û aştiyê pîroz kir. Ji bo zindanan jî silavên xwe yên taybet şand. Biroya hukûkê ya sed salê 8 Tebaxê 2019. Temaşevanên nêja wekî ku we jî godarî kir mijarên taybetî bi Rêza Öcalan hîn jî li ser ya xwe em bêjin ta beriya çend sala ku dest pêvajoyekê kiribû dibe ji bo çareseriyê ez amade me. Mamoste bi taybetî balê dikşîne ser dîroka her du gelan gelê Kurd û gelê Tirkiye dibe ku ev şaş hatiye nivîsandin. Ev dîrok divê ji nûva were şîrovekirin, ji nûva were nivîsandin. Mirov gerek çawa vê ya fêm bike. Yani sed sala ye ku gelê Kurd û Tirk bi hevra dijîn çima dîroka wan şaş tê nivîsandin. Yani bi qenaata min Rêza Öcalan ne ku piştî sala nodû nihan jalî piştî komployê ku teslîmî Tirkiye kirin li İmraliyê girava İmraliyê wî zindanî kirin ne ji wê çaxê ve. Ji sala nodû sisê û vir de qasî ku ez dişopînim li wêneya mezin dinere. Yani bi rastî jî piştî ku tevgera Kurd şerê çekdariyê êdî hat merheleyekî yani piştî sala nodû çaran mirov dikare bêje heta nodû siyan demekî din bû lê piştî nodû siyan êdî hatibû merheleya çareseriyê. Dûr de jî gav avet. Yani gava herî mezin jî agirbesta nodû sê bû û bawayekî nefermî li hevkirina Özal û em bêjin tevgera azadiya Kurd bû. Ku wê demê jî Birêz Mam Celal di navberê de ciyekî xurt girt. Her piştî wê çaxê şûn de behsa yek tiştekî kir Birêz Öcalan. Yani gel dikarin bi hev re bijîn. O dûr de jî bawayekî aşkere bal kişand sala 1921. Yani destura bingehîn ya 1921 belki pirî temaşevan nizanin yani jî bala wan nakişinin destura 1921 21 xale. 21 xalandı yek peyvek bi Türk Türkiye. Meclisa Türkiye jî wek meclisa mezin tê binav kirin. Meclisa mezin a gel yani diser de Türkiye jî tune wek meclisa gel a mezin a Türkiye nabêje. Meclisa gel a mezin dibêje çem peyvên Türkiye heye. O beriya jî mesela eger em dîrok dîsa ji carekî din bînin bîra xwe tê bîra me ku di Erzurumê de di Sivasê de û dema ku Türk dibêjine şerê xelasiya Tirkiye di wê çaxê de jî em lê dinerin ku di gelek cihadê li hember dagirkirinê Türk û Kurd bi hev re şerkirine. Ha beriya jî heye. Birêz Öcalan daîm di bal dikişini wana jî yani ji 1971 digire hatta bi 1921 bahsa 1000 salî dike. Îja dûr de piştî nodû siyan aklekî dipêşiye. Eger dibe hûn bi vî rengî bi pêk ve jiyanê çareser nekin ev mesele çareser nabe. Wê heta bidome. Ha tiştekî din jî heye mesela devlet bûnê jî bê devlet dibe ya Kurdara devletek lazım nene gelek kes bi hestiyarî dinirxînî. Yani eger tu bi hestiyarî li meseleyê bilerî tiştekî din derdixîyolê lê tu bi rastiya civakê rastiya heremê binirxînî tiştekî din derdikeve holê. Pêwî temam dike. Belê devlet ji Kurdara ne pêwîst ama hukuk ji Kurdara pêwîst e. Vê hukuka Kurda çi be? Eger hukuka Kurda piştî 1923 li ser red înkar û asîmilasyona Kurda be ev ne hukuk û viya wê jî çareser nabe. Lê di hukuka Kurdan de dibe bawayekî eşkere hukuka Kurdan were nas kirin. Yani îro eger li Başûrê Kurdistanê
Kürt li tevayê cîhanê bi rengekî tên naskirin ew ji ber ku li wan dera kêm zêde hukukekî wan heye. Îro her çiqas hukukekî fermî li Rojavayê Kurdistanê çê nebibe jî axir li wira sîstemekî heye û li gel wê sîstemê têkîldariyê dewletên derve hene. Yani dewletên Ereba jî, Amerîka jî, dewletên em bêjin Rojavayî jî li wir têkîldariyekê. Ew ya sibe roj vegere hukukê ji bo wan esasekî ye. Yani eger destûra bingehîn ya Sûriyede ew sîstema cî bigire, ew hukuk fermiye û tê naskirin. Îja li Bakurê Kurdistanê çi hukuka Tirkiye Kurda heye? Yani em bêjin dewlet televizyonekî damezrandiye di qanûna dewletê de yek peyvek Kurd derbas nabe. Dewlet di hin dibistanan de em bêjin dersên bijarte ya Kurdî jî çêkiriye li yek peyvek Kurd derbas nabe. Akademiyên Kurda vekiriye li zanîngeha yek peyvek Kurd derbas nabe. Ya din jî sibe yek rojekekî fîtikê xwe dikare hemû ji holê rake. Çima kelamekî Kurdî fîkandî rojnamevan hatin girtin. Aynen öyle. Yani ji ber vê yekê mesela hukuk mühim e. Eger tu hukuk pêk bînî ku hukuk jî destûra bingehîn ya vî welatiye destûra bingehîn jî dibe ji pêkhatiyên hemû welatan ve hem ji alî rêvebirî ve hem ji alî îdarî ve hem ji alî civakî ve hem ji alî siyasî ve bi hemû aliyê xwe divê bawayekî were zelal kirin. Ha avanaj li hevkirin e. Yani divê nameya dûmahiyê de jî gava meriv lê dinere bi rastî jî her tişt ji bo çareseriyê amade ye. Lê feqet çareser nabe. Çima? Çünkü destlatdarên Tirkiye yek û bi aqlên nijadperest dimeşe hê ew aqlê xwe neguherandiye. Mamoste di virda dixwazim taybetî bipirsim. Mesela Birêz Öcalan dime ji bo çareseriyê ez amade me. Ez karim pirsgirêkê nava heftiyekê de çareser bikim û aliyekî bawer e. Sedema ku em bêjin desthilatiya Tirk qebûl nake çê. Yani nijad tamam nijadperestî li aliyekê ama gelo nel gora berjewendiyê Tirkan e jî ev çareserî. Yani sedema ku lazım mirov taybet binirxîne bir qenaata min. Yani em bêjin aqlê AKP ku sala 2002 di gava hate ser hukûm aqlekî din bû. Yani AKP jî ji alî piştî damezrandina komara Tirkiye ji alî Komaristan ve hatibû binpêkirin. Yani ew aliyên İslamî ya ne Kemalîst jî ne dikarîbûn xwe îfade bikin. İjad nav siyasetê cî girtin, Kemalizmê jî bi rengekî em bêjin di qada vekirî de ji bo xwe bikar anîn, lê çi car nebûne Kemalîstên aslî. Piştî sala 2002 ku evana hatin ser hukûm ne dikarîbûn wek aslê xwe bimeşin. Yani xwe veşartin bi rengekî meriv dikarî bêje takiye kirin. Lê piştî sala 2007 ku berêve êdî desthilatdariya dewleta Tirkiye jî girtin destê xwe, îca sermayekî taybet ji xwe re çêkirin. Piştî wê sermaye taybet ya divê gotin sermaye kesk berêve ew cemaat û aliyê din ya nev dewletê ku bi hev re şîrkatî kiribûn gelek sucên mezin jî pêkanîn. û herî zêde jî piştî sala 2011 ku şerê Sûriye dest pê kir, aloziya li Sûriye dest pê kir, têkildarê karên navxwî ya Sûriye bû, li wan dera çeteyan bicî kir, li qada cîhanê de jî yani sucên şer pêkanî. Her ku sucên wan giran bû, sucê AKP'yê giran bû, xwe vegerand, vegeriya bi îtifaqên xwe ve piştî ku îtifaqê xwe jî guherand, lê dît ku tenê dikare ji şer sûd bigire. Yani tenê dikare bi şer serpiya bibîne. Ji ber wê yekê jî şer bi kar anî. Ji bo karanîna şer jî li Tirkiye û nijadperestiya not salî tenê bi rêya dijminatiya Kurdan derfet didi wan. Yani li nava Tirkiye mixabin ew nijadperestiya tund ku 100 sal li hember Kurda tê meşandin, gelek aliyên Tirkiye bawayekî tund dijminê Kurda kiriye. Ew dijminatiya Kurda bi kar anî bi rêya dijminatiya Kurda. Hem ket Sûriye li wan dera hemû karên xwe qirêj pêkanî. Lê her ku sucê xwe ji zêde bû, ji ber wê yekê niha naxwaze vegere aslê xwe. Yani jî naxwaze vegere ji bo pêvajoyekî çareseriyê. Eger ji îro şûn de bixwaze vegere pêvajoyekî çareseriyê, siberoj eger em bêjin bawayekî demokratîk, aştiyane, rê û rêbazên nûl Tirkiye çêbe,
وانی کو شر ده جیگرتنه وانی کو شر بزن کرنه وانی کو هم روشلاتا ناوین سوریه هم جل باکوری کردستان هم لباشور کردستان براستی جی bunu kuştun و قتل کرنا به صدام به هزاران به صد هزاران ده هزاران insanın براستی جی Vevarın darzan. Peki gel çıma yani gel çava tevdi veşmen dedi olsa. Çava mı? Gel mesela nihayetinde temsila kısmı ki gele Türkiye'ye. Rast ama bir vay bir fikrin. Yani piştiğini komara Türkiye hatiye damezrandın hatta nuha gele Kürt vaktüne hatiye hasbandın. Pişti ku Kürt kada siyasi de bir خباتی خوب تکوشنا خوب درکتیه پیش ایجاد دمجی واند اوسا چکری کو اگر کرد خودی ماف بن ابیوی ولاتی پرچه ببه امی ترک لور نمینن یا دنجی yani pişti 1923 او gelin Türkiye yen ne Türk ya hemu hatını asimlekirin yanji hatını derkirin naatır sekivanı usa hey ko eğer Kürt xadi maf bin ve hemu gelin dinci yan ve jder ve carekidin ve gelin Türkiye yani tırsavan eve kuvvet Türk demine. Fakat devir de peyama biraz ödeceğim diyarı o siyaset anodu siyav virde o tabi gelek siyaset medarın Bakuri Kürdistan'ı o Türkiye'de diyarı ku birasti lehevkirindeki esası her do alyan behevre kurttu ki yani ne tane geli Türk hemu gelin Türkiye behevre dikarın yani minakave ver çavuşlar Rojava Kürdistan'ı tehu yani hamu paket işte yani hamu PKK şu dijmatiye her mezelci eve yani lur xuyad ke mamusta eme berdevam bikin az evci bir bıkım çil dakika zedetir derbaz bu çapamenya Türkiye jibidim piştraji ve mijare ve greday eme berdevam bikin de çapamenya azat da çünkü mijare dinan derketne peş ve tamaşavan nejan daha jen bala xofetin çapamenya Türkiye به طایبتی کیجان مجار درخستنه پیش میواناش بین سر اکرانه و پشت همه صحبت خو بردام کن. روزنامه Aydınlık Cihda Daxuyanîn Wezîrê Karê Derveyê Tirk Mewlûd Çavuşoğlu wezîr îdia kir sed sala 21 de eger Tirkiye dixwaze xwedî îdia be divê bi welatên Asyayê re rabewrûnê. Pisporên siyasetê diyar dikin ku ev daxuyanî ji bo nixwemandina aloziya di navbera Tirkiye û Amerîka û Ewropayê de ye. Drojnameya bir günê nûçeyek derbarê xwesazûmankirina AKP di nav dewletê de derxistiye manşetê. Serokkomarê Tirk Erdogan ku welat bi biryarnameyan birêve dibe êdî wê perên xerc dike jî nekeve ber raporên hesabgiriyê. Rojname ji ber vê yekê dibêje îxtîdar pergaleke ku hesabê ne de ava dike. Gendelî ultîmasa hikûmeta AKP ji bo xizm û lêzimên wan hema bêje seranserê heftiyê jaliyê Rojnameya Cumhuriyetê ve derket pêş. Rojname herî dawî derbarê mijarê de bi manşeta balduza bi behre derket. Balduza müdîrê giştî perwerdeya Tirk Yusuf Büyük Hale Bağcı Özbaş bê ku bikeve ezmûnekê li Sancaktepe'yê weke müdîra perwerdeya navçî hate tayin kirin. Serokkomarê Tirk bi biryarnameyekê qerar da ku saziya xezîneya dewletê dikare bi şîrketên li Tirkiye û derveyê Tirkiye re şîrkatiye bike. Evrensel vê nûçeyê bi manşeta ji kîsê xelkê wê şîrketan xilas bikin derxist manşetê. Dünûçeyê de tê gotin hikûmeta Tirk ji bo şîrketên nêzî xwe jî îflasê û deynan xilas bikin ev biryargirtine. Di rojnameya kararê de hevdîtînên di navbera raydarên Amerîkî û Tirk de yên derbarê herêma Qaşû Ewle de ku pêk hatin derxistiye pêş. Rojname bawekî temkîn nêzî encama civîna aliyan bû got weke ku herêma Ewle temam e. Di rojnameya Millî Gazetede vê hefteyê jî mijara esasî qeyrana aborî bû. Di rojnamê de derbarê qeyranê de hat gotin ku xelk ne dikare îdara xwe bike û ne jî dikare tesarrufê bike. Heta perê rojê teng jî ji bo dayîna deynan bikartîne lê dîsa jî ji deynan nikare pêsîra xwe xelas bike. Di rojnameya Starê de ku yek ji rojnameyên hikûmeta Tirk ji bo rojeva Bakurê Sûriyê biguherîne balkişandiye ser Qibris û Rojhilatê Deryaspî. Çar fermandarên artêşa Tirka dagirker li Qibrisa ku dagir kirine peyama em li virin da. Yek ji rojnameyên hikûmeta Tirkî jî ji bo dagirkirina Bakurê Sûriyê bi manşeta korîdora aştiyê derket. Lê wisa xuya dike ku ev xweziya wan piştî ku Qesedê ragihand û 60 kilometre sînor veguhere qada şer di qirika wan demaye. Rojnameya Yeni Şafakê jî hevdîtina di navbera Amerîka û raydarên Tirk de derxistiye pêş. Rojname di manşetê de dibêje bila nebe weke hêza Çakûç û bi vî awayî de sasya xwe de tirsa xwe ya dijî statûya Rojavayê Kurdistanê jî tîne ziman. Amerîka di salên 1990 de
بریا هیزا چاکوچ ریا اوتونومیا باشور وکربون. به تماشاوان نهجا دوسیا کی می دنج درزه دا هي پشتیوی از دخوازم ام بخنوشان جبرکو ام ویم جاری بنرخینن او جی مجارا سازی و پارتیین کردان لباکوری کردستان هفتیا بوری جوینه که هفپار لدار خستن و پشت رجی بچاپمنی را داخویانی دان گوتن کو لهمبری داگر کریه وینا خوکرنه یک و باوای که هشمندیه که انیه که یکیتیا کردان ویل همبری داگر کریه بسکنو و هلوستا خوشی راگاندن ام لوی داخویانیا وان سازی و دزگین کردان بلین تماشاوان انجام پشت همه دوام بکن. Partiyen Kurdên Bakurê Kurdistanê li hemberî şerxwaziya dewleta Tirk daxuyaniyek dan. Partiyan bang li dagirkerên Kurdistanê kirin ku meseleya Kurd bi muxatabên xwe re bi rêya müzakereyan çareser bikin. Di dema daxuyaniya çapemeniyê de nûnerên Kongreya Civaka Demokratîk KCD, Partiya Demokratîk a Gelan HDP, Partiya Herêmên Demokratîk DBP, Partiya Sosyalîsta Bindestan SP, Komeleya Kurda Demokrat û Şoreşger DDKD, Partiya Mirov û Azadî PIA, Partiya Komünîsta Kurdistanê KKP, Platforma Demokratên Kurd KDP, Partiya Azadî û Partiya Demokratên Kurdistana Tirkiyeyê TKDP beşdar bûn. Nûnerên rêxistinên Kurd dan xuya kirin ku weke hemû milletên din mafê milletê Kurd jî heye ku li gorî daxwaza xwe bibe xwedî statûyeke siyasî. Ji ber ku ditirsin Kurd bibin dewlet. Mafê milletê Kurd ê wek hemû milletên din statûyê xwe yê siyasî li gor dixwaze xwe pek bîne. Tişta eşkera ve ku derdê Tirkiye ne evlehiyê sînor an jî qada evlehiyê ye. Heke wisa bûye ji pêşniyara derveyî devriyeye hevbeş ya li ser sînor reve bigotane belê. Ji xwe Tirkiye endamê NATO'ye ye û parastina evlehiyê sînorên wê dî wê di berpirsiyariya NATO'ye de jî. Lema pirsgirêka evlehiyê sînor li Tirkiyeyê nîne. Di daxuyaniyê de ji neteweyên Yekbûyî Konseya Ewropayê, Komîsyona Yekîtî Ewropayê û rêxistinên dinên navneteweyî hat daxwazkirin ku rê nedin dagirkirina erdên Kurdistanê. Bang li partiyên Kurd jî hate kirin ku berjewendiyên neteweyî di ser berjewendiyên xwe yên hizbî re bigirin. Di daxuyanê de ji çapemeniya Kurd jî hate xwestin ku weşana xwe ya ku dijberiya navxweyî xurttir dike bidawî bikin. Di dawiya daxuyanê de Parlamentoya Herêma Kurdistanê ji ber nasîna jenosîda êzdiyan hate pîrozkirin. Ben temaşavanê nêja mijar bi vîya way bûn mamoste ev daxuyanî ya rast ema bêje heftiya borî di hemû medya Kurd de weke nûçeyekî sereke ket weşanê û di çapemeniya azad de jî bi taybetî ciyekê berfirayê kirt. Yani ez nabêjim sedemê ji ber ku gihêviye gel pir mezinin ji bo rêxistinên Kurda û partî û dezgehên Kurda. Lê ev di demeke wiha de ev daxuyanî divê çawa were fêmkirin an jî mirov çawa şîrov. Divê heyamê di bi rastî jî ne tenê li Bakurê Kurdistanê li çar beşên Kurdistanê xebatên bi vî rengî hene. Yani beriya vê civîna çapemeniyê ku partiyên Kurdistanî bên bahev li Bakurê Kurdistanê wefdekî heyetekî çêbû heyet serî hemû partiyan da yani ew ku divê civîna çapemeniyê de amade nebûn. Du sê partiyên din jî PAK û PSK û Haqpar jî serî de ziyareta wan jî kirin. Armanca wan ew bû ku bi rastî li hember dagirkeriyê û nêzîkbûna Kurda helwestekî hevbeş ya xurt pêk bînin. Piştî ku ew partiyên ku bi hev kirin piranî dema hilbijartinê de jî bi hev re îttifaqekî danîbûn partiyên Kurdistanê li gel wan em bêjin vê beyana ku dosyayê de jî we berfireyî nîşan da li wir eşkere kir. Mesela o partiyên din jî du partiyên ji wan bi hev re beyanekî derxistin. Yani PAK û PSK jî bi hev re beyanekî derxistin. Di beyana xwe de bawayekî eşkere ew jî banga yekitiyê kirin. Her wisa em bêjin dijberiya dagirkeriya dewleta Tirk ya li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê jî kirin. Yani tu li Rojavayê Kurdistanê nerî li wir jî keneke Rojava xebatekî xurt da dest pê kirin. 28 partiyan anî ba hev piştî ew 28 partî ku li hev kirin
konferansekî ji bo yekîtiya partiyên yani ji bo yekhelwestiya partiyên Kurdan çê bikin biryarekî standin niha ji bo jî pêşnûmeyekî ji bo peyreva navxwî jî amade kirin. Li Başûrê Kurdistanê pirsgirêk bi rastî ji mixabin pirsgirêk yani ew partiyên sereke bi taybet QDP û yeneke ji bo ku dev ji desthilatdariya xwe bernedin yan jî bi rengekî ji bo ku ew rêveberiya hikûmet û derfeta rêveberiyê destê xwe de bigirin û her wiha hêzên xwe ya eskerî jî bikartînin yani mixabin heta niha hêzekî hevbeş ya eskerî jî hêzekî pêşmerge ya hevbeş jî çênebûye hêzên QDP hê hêzên yeneke hê ji ber wê yekê li wan dera pêşketin çênabî yani piştî nehmaan ancak dikaribûn bi hev re hikûmetekî damezînin ku ev hikûmet hê jî pirsgirêkê xwe çareser nekiriye. Li ser Kerkûkê dixwazin li hev bikin lê her li hevkirinê de Kerkûk zêdetir ji Kurdistanê dûr dikevî yani piştî ew aloziya referandumê û êrişên heştî şabî û ew ê ji xwe Kurd dev ji Kerkûkê berdane Kerkûk berêve berêve em bêjin ber bi tunebûnê ve diçe yani Kurd li wan dera tune dikin. Niha hê nû dest pêkirine maddeya sed û çilemîn gengeşî dikin yani li wir pirsgirêk hene li Başûrê Kurdistanê pirsgirêk hene tabî li wir jî daxwaz hene yani her çiqas em bêjin di hêzên serekî pirsgirêkê gel eşkere daxwaza vê yekê dikî yani eger zextekî mezin li ser gel daneynin nikarin vê dengê gel jî bi rengekî bibirin ama evana hemû bi me nîşan dide ku pirsgirêkên me Kurda yek ji wan jî ew e ku hêzên me yên Kurdistanî bêne bahev û konferansekî li Belçikayê jî çêbû li wir jî eşkere derket holê ji çar beşên Kurdistanê hatibûn li wir jî keneke bangekî derxist di vê konferansê de di vê bangê de eşkere dibêje em rast bêjin yani niha ji bo ku bi rastî hemû hêzên Kurdistanî bikaribin bi hêsanî bêne bahev bi hev re bikaribin karên hevbeş bikin sê hêzên esasî divê bêne bahev yani ev jî yek ji wan PKK yek PDK Parti Demokratîk Kurdistanê Başûrê yek yeneke yani ev her sê hêz dibe bêne bahev bi rastî jî bi hev re ji bo berjewendiyên Kurdistanê ji bo berjewendiyên gelên Rojhilata Navîn kem navê niha li gorî agahiyan mesela Birêz Karayîlan jî anî ziman Birêz Cemîl Bayık jî anî ziman Birêz Mustafa Karasu jî anî ziman û gelek rayedanên Başûrê jî tînin ziman niha li gorî ku em ji daxuyaniyê wan an jî şîroveyê wan an jî nirxandinên wanî demê em godarî dikin têkiliyek di nav van ew rêxistinê ku tu basa wan dikî têkiliyekê heye lê çima ev bi awayî yekîtî dernakeve pêş sedem jî sedem pir eşkere yani em wê eşkerebûnê jî divê bi awayekî zelal bêjin dewletên dagirker li herêmê destavêtiyê hin hêzên me bi taybet jî bê çêbûyînên dumahiyê jî pêkhatinên dumahiyê jî em dizanin ku li Başûrê Kurdistan li gel Parti Demokratîk Kurdistan mixabin hin gavên taybet dabêjin yani îro eger li Başûrê Kurdistanê bîst û nizanim çend baregehên askerî ya dewleta Tirk hebe o çi astengiyekî nebîne ber bi pêş ve biçe û her wiha gelek car jî gelek kes jî bi awayekî eşkere û zelal dibêjin ku yanî ne tenê em bêjin aliyên PKK ji xeynî PKK aliyên din jî dibêjin yani partiyên din siyasetmedarên din yani teyareyên balafirên şer yên Tirkiye êrişê ser baregehên em bêjin askeriyê PKK dike ji xeynî wî jî êrişên gunda dike gundên sivîl tên bombebaran kirin yani çendîn car insanên sivîl li wan dera li ver bombebaran tabii jiyana xwe ji dest dan Şengalê jî heman tişkirin koordinata vana baregehên askerî ya Parti Demokratîk Kurdistan ve têdayî yani ez pirî cara jî bi nifsandiye wala çend pirî cara de çend cara min nifsandiye salên nod û du nod û pênc gava li wan dera bûm yani mi bi van çava dîtiyê ku ser baregehê Parti Demokratîk Kurdistan leşkerên Tirk hatine li wir harîta dane berxwe koordinat dane û teyareyên balafirên Tirk jî li wan dera çiyayên Kurdistanê bombebaran kirine. Evana tabi tekliyê wan bira hebe ne ku ez dijberiya tekliya Parti Demokratîk Kurdistan û Tirkiye dikim. Yani ji alî aborî ve ji alî siyasî ve tekliyê wan bira hebe lê bez
هزکی لهمبر هزکی دن یا کردا لگل دولتکی دن هف آهنگ به ev ya ji bo hemû Kurda xeterî yani heman tişt PKK sibe roj ji bo hêzekî din bi dewletekî din re bike ew jî xeter e. İja divir de lazim e em vê hişyariya wek yani insanên em bêjin êdî millet wisa dibêje wek rewşenbîr tê nas kirin divê divî warî de helwesta xwe eşkere bikin yani ne ku em dijminatiya partiyan bikin dijminatiya partiyan binavkirina xıyanetê ya herî tiştî xirab e yani em vê tişta divê nekin lê bes divê em hişyarîkî jî divî warî de bikin bi rastî jî divê Kurd li hemberî hev helwesta xwe baştir bikin bira peywendiyê wan li gel dewletê din hebe bira danûstendina wan li gel dewletê din hebe lê feqet çê nabe vê danûstendina xwe ji bo hêzekî din bikarbînin ji bo Bilaj li ser berjewendiyên xwe Kurda berjewendiyê ya ev jî heye tabii divê hemû aliyên Kurdistanê bi rengekê qedrê hev bigirin rê û rêbazê hev de bi rastî jî ew hestên berjewendiyê ya hevpar bikarbînin eva jî gelek gelek mühim yani divî warî de hewildan hene qenaata min ne ji xwe eger ev hewildana tune bana heta niha gelek tiştên xirab jî dibû yani êdî gel jî divî warî de hestiyar e bi rastî jî her hêzek nikare wek berê em bêjin wek salên nodî nod û pêncî nod û hefta wan tevgerî yani herî axirîn li wan sala tiştên nexweş nav Kurda diçe bû ama ew hestên Kurdistaniyan jî êdî rê nade wê yekê ev ya jî bi rengekî divê em bibînin. Belê. Mamoste divê hefteyê de dîsa mijara ew ê hebû mijara Maxmûrê hebû tê jî ji nêz de şopand û di çapemeniya azad de jî gelek derkete pêş salvegera pêncan a ku Daeş tedî êrişê Başûrê Kurdistanê kir û Maxmûr hem weke wargeh û weke herêm ku li hemberî vê van êrişan bû mertal derbarê wê de jî dosyakê me heye em bîr bixin û ji ber ku em dixwazin tiştekê din jî bîr bixin temaşevanên êja di wê demê de Birêz Barzanî serokê PDK serdana wargehê kir spasiya gerîla kir ku wê qehremaniyê nîşan dan û rê li ber dagirkeriya Daişê girtin niha dosya Maxmûrê bîbînin ser ekranên we vê mijarê jî em ê binirxînin ji ber ku Maxmûr dibin dorpêça PDK de nahêlin ku gel biçe derve û were û her wiha di rojê borî de du jinên ducanî ku wê zaroka xwe bînin dinê ji ber ku rê neda wan bigîjine nexweşxane zarokê xwe wenda kirin. Di destpêka salên nodî de piştî ku tevgera azadiyê li herêmê bihêz bû û serhildanên gel destpê kirin, dewleta Tirkiya dagirker dest bi şewtandina gundan û înfazên bêdarizandin kir. Dewleta Tirk li hemberî tevgera azadiyê zor li gundiyan dikir ku bibin cerdevan û li hemberî zarokê xwe bi artêşa Tirk re kar bikin. Dema ku gundiyan ev teklîfa dewleta Tirkî qebûl nekirin bi hezaran ji wan tevî malbatê xwe neçarî koçberiyê hatin kirin. Gundî pêşî li derdora navçeya Zaxoyê bicihîbûn. Pişre ji wir jî ji ber zextên artêşa Tirkiya bi hevkariya PDK neçarman derbasî hereman bihêrê û şeranîş bibin. Balafirên şeriyên dewleta Tirkiye gelek caran bombe barandin ser her du waregehan û bûn sedemê mirina bi dehan kesan. Di sala 1995 de netên yekbî li herêma Ertûşê ji bo wan koçberan kampekê vekir. Lê belê dewleta Tirk êrişî wê derê jî kir. Netên yekbî wê demê jî bêdengma. PDK jî li serzora dewleta Tirkiye ambargo danî ser koçberan. Vê yekê şertên jiyana wan hê dijwartir kir. Piştî demekî koçberan kamp terikandin derbasî herêma Nînovayê bûn. Şertên li Nînovayê jî nehêsan bûn. Piştî demekî neçarman biçin Maxmûrê. Di sala 1998 de koçberên Bakurê Kurdistanê ku hêjmara wan nêzî 12,000 bûn kampa Maxmûrê ava kirin. Netewên yekbî jî ev kamp fermî pejirand û nûneriya xwe lê vekir. Piştî salan yek ji deverên ku bû hedefa êrişên Daişê Maxmûr bû. Roja heftê tebaxa 2004 çeteyên Daişê êrişî waregehê kirin. Bi pêşengiya gerîlayan gelê kampa Maxmûrê bi berxwedanekê mezin êrişên çeteyan şikandin. Wê demê pêşmerge jî tevlî berxwedanê bû. Xeteriya li ser hewlêrê rabû. Piştî rizgarkirinê serokê herêma Başûrê Kurdistanê yê wê demê Mesûd Barzanî li waregehê çû serdana gerîlayan. Ji ber berxwedana wan malavahiya wan kir.
û balkişan ser giringiya Yeketiya Kurdan. ئیسال وارەگەها مەخمورێ دە دۆرپێچە پێدەکیدەیە. ڕۆژە حەڤدە تیرمەها ئیسال پشتی بوویەرە کوشتنە بەرپرسیاری میتا ترک ئۆسمان کوێسە یا لە ڕێستۆرانتە هۆکا بازا لە هەولێرێ وارەگەها مەخمورێ دیسە بوو هەدەف. هەفسەرۆکە شارەداریە وارەگەها شەید ڕۆستەم جودی یا مەخمورێ لەیلا ئارزوو ئیلهان دەبێژە ئەو مەخمورە فەدەکار یاک و هەولێر ژە ێریشێن داعیشێ پاراست ئیرۆ دبن دۆرپێچە ڕێڤێبریە هەولێرێتەیە. هانی به دهان جار وارگه همه به ایریش و زختن به وی شوازی را رو به رو هاتیه ده پیواجو 2014 ده سکن وارگه هات تقدیر کرن و که نمونه که یا تکوشین هات دیتن حتی لپیش جاوه همو دنیای سروک هرم کردستان یه دمه مسعود بارزانی بخواه هات وارگه و هزن وارگه و هزن هپگی لوارگه پیروز کردن جبوی تکوشین و جبوی برخوادان و یا لهمبر چته اندایشه لیرو ام دبینن همان او کسین که هاتین تکوشین و هزا وارگه پیروز کردن ایرو ایری شکل سر وارگه داتینن امبارگوی داتینن سر وارگه به تماشاوان نهجا مخمور بوی آوایه یعنی ده انجام ایریشه که پر گران و مزن ایسال و نودی ده گل کویرو 12-13 باسا 12-13 کسان دکن وارگاه پنابران شهید رستم جودی یا مخموری دمینن اوانا ده سال نودی ده دبن بومباردمانا دولت ترک دابون جنکشاری جهریم ابتایبتی جهریم بوتانه کج جزیره بوتان بگره حتی جولمرگی نچار بون کو در بازی باشوری کردستانه بون گلک ایش و آزار کشاندن حتی که گیشتن مخموره لیل مخموره جی وکی دوسیا مدرجی ودی هفته تباها 2014 پشتی شنگاله داعش ایریش باشوری کردستانه کرد ایریش bir باشوری کردستانه مخمور بو مرتال لی مخابن ایرو دبن دور پیچا هزین پیدا که دایمانسته نها وقتا مرو مخمور دنرخینه مخمور لسر tam لسر سینوره ام بیجن عراقی و باشوری کردستانه یعنی خطه که لی دیمن داجی مدیا دیمنه که کوهیویا گل بلند کر اساس او سردانا بریز برزانی یعنی چما وی دمی هلوسته که bu sahat nişandan hatta bangavazî li gerîla hat kirin ku Herêma Kurdistanê biparêzin û îro ev dijberî çi ye? Mero kare çawa binirxîne yani ew dîmen çima carekê dinayê? Yani ez serî de vê tişta bi awayekî zelal û vekirî dixwazim bêjim bi rastî jî hemû aliyên PDK'yî bi heman çavî li meseleyê nanerin. Yani wek hestekî taybet jî qasî ku ez nas dikim yan jî qasî ku dişopînim bêjim. Yani siberoj wezîfeyekî mezin dikeve ser milê Birêz Mesûd Barzanî di vî warî de bi rastî divê hem helwestekî xurt bigire hem jî ev nakokiya navbera hêzên Kurdistanî de bikare bi ji holê rakî. Yani di salên 2013 wan de jî bira bê bîra we Birêz Öcalan jî di vî warî de bi rastî payeyekî bilind dabû Birêz Mesûd Barzanî û dikare bû eşkere jî gotibû ku ew dikare rêveberiya berpirsyariya hemû gelên Kurd ya çar perçeyên Kurdistanê bikî. Yani bi awayekî eşkere jî vê tişta gotibû di vî warî de ez hêvî dikim Sedema ku xetimî çi bû mamoste? Mesela wê demê çünkü sedema ku xetimî siyaseta şaş e. Yek her du aliyên Başûrê Kurdistanê ya xurt bi hev nekirin. Li hemberî hev ji devla ku berjewendiya milletê xwe, gelê xwe, axa xwe biparêzin li hemberî hev dest bi nakokiya kirin. Ya duyemîn ew problema ku piştî têkçûyîna siyasetê me dît sedî pêncî yekê axa Kurdistanê ji bin destê destlatariya Kurdan derxist ew siyaseta referandumê yani bi gor hestiyarî domandin gavên aqlane navetin ew jî paş vevegeriya. Ha piştî paş vegerê jî
piştî paşvegere jî destên dewletên herêmê bi taybetî jî destên İran û Tirkiye li wir xurttir bû. Piştî ku destê wan xurttir bû, dikarin gelek xirabiya jî li Kurda bikin. Yani ne ku ji bo berjewendiyê Kurda dewleta Tirkiye yan jî dewleta İran li wan derane. Ji bo berjewendiya xwe li warane û ji bo wê yekê jî Kurda dikarin li hember hêzên din bikar bînin. Fakat mesela Maxmur de jî dosyayê de jî eşkereye mebxû jî dît yani ez di wê qenaetê de me wan şevan wan rojên ku şer qewimî bû bi rastî jî gelek ji nêz ve jî mişopa yani ne wek propagandayekî dibêjim ne wek em bêjin kêmkirina aliyekî bilindkirina aliyekî din dibêjim. Lê tiştê rastîn xuya dikir ev bû. Dema Daeş êrişî Maxmura Jêrîn kir, Maxmura Jêrîn piranî destê Erebê da bû yani wek wargehekî Ereba jî dihate zanîn ser girêdayê Musulê bû. Dema 2014 meha Hezîranê êrişê Maxmura Jêrîn kir. Bawer bike ku berê xwe dabû Hewlêrê wê şevê em bêjin bi hezaran kes ji Hewlêrê derketin. Yani insanên sivîl tabii normal di şer de insan ji ber şer zarokê xwe digire û diçe ciyê din û falan bêvan. Lê li wir gava insan ji Hewlêrê derketin aloziyekî mezin li nava Hewlêrê çêbû. Lê yek tiştek wê şevê hêviya insanan bi ciyanî. Yek tiştek. Kem insanên ku em bêjin weka gerîlla li derdora Maxmûrê bûn ew pêşî li Daişê girtin li hember Daişê şerekî xurt kirin. Yani Deniz Fırat jî di wî şerî de şehîd kirin. Aynen wisa yani Deniz Fırat jî wek hevalekî rojnamevan di wî şerî de jiyana xwe ji desta şehîd ket. Heman şevê mesela ew êrişa sekilandina êrişa Daişê ku heman tişt Şengalê jî çêbû heman tişt li Kobanî li ber çavê dinyayê çêbû. Yani em bêjin çi şervanên YPG û YPJ'yê bin, çi şervanên YBŞ'yê bin, an jî çi şervanên HPG'yê bin bi rengekî li wan dera li hember Daişê bawayekî xurt berxuda. Ew berxudana xurt pêşî li Daişê kirt. Yani Daîş xwe negihand Hewlêrê. Daîş xwe gihand bû Musulê. Daîş eger bihatana bi rastî jî li wan dera me dît ku yani ew hêzên Başûrê Kurdistanê li hember Daişê di destpêkê de bi xurtî şerkirinê de problemê wan hebû. Yani li Şengalê jî tişta dît, li Musulê jî li tabii piştre xwe bi nîzam kirin bi hevkariya hêzên navnetewî koalisyona navnetewî li wan dera jî li hember Daişê hem şerekî xurt dan û pêşmerge jî li wan dera şehadet şehîd bûn ciyana xwe ji destan yani li hember Daişê mirov dikare bêje ku welay qet şer nekirin. Li feqat ew Maxmûrê wê şevê eger ew berxudana HPG'yan nebana xeterekî mezin bû ji bo Hewlêrê jî. Kek Mesut wek siyasetmedarekî Birêz Mesut Barzanî wek siyasetmedarekî bi rastî jî karekî dîrokî kir wê şevê piştî wê şerê spasiya wan gerîlayên fermandarê gerîlayên Maxmûrê kir. Yani di wî warî de jî di nav Kurda de em bêjin bawayekî xurt bi rastî jî ji alî yekitiyê ve gelek hestên bingehîn derketore. Yani îro jî pêwîstî bi wê yekê. Em vê tişta zanin. Eşkere daxwaz kiribûn. Yani yeneke jî, QDP jî ji bo parastina herêmê li hember şerê li hember Daişê ji Qendîlê gerîla xwestibûn. Gerîla bu otobozan daketin bajaran. Bergirtin ku li ber mesela ji bo parastina Kerkûkê girtin. Hem ji bo Kerkûkê hem ji bo em bêjin Maxmûrê hem ji bo Hewlêrê. Yani tiştê ku herî baş ev eş ku yani ev ya ne serbilindiya HPG'yê yan jî PKK'yê. Wek hêzekî Kurdî wezîfeye erkaviye yani ev ya ji bo tiştekî din nabêjim. Sibe eger êrişekî li aliyekî dinê Kurdistanê çê bibe hemû hêzên Kurdistanê divê di wî warî de tev bigerin. Yani qet tişkî nikarin bikin bira dijminatiye hev nekin. Heviya tabii ji bo pêşeroj jî hêviya me ye bi rastî jî ama di wî warî de ji Kurdara tiştê herî mühim vê heyamê de ew e eger em dixwazin destkeftiyê me bi rastî jî mezin û mayînde be divê berî her tiştê em bihev bikin. Yani li hevkirinê de jî sê partiyên esasî carekî din dubare bikin PKK, PDK, Parti Demokratik Kurdistan, YNK, Yekîtîn İçtimai Kurdistan. Bir rastî jî divê bawayekî xurt berine bahev
pişti le hatın avan ev partiyen din jî biçûk nabilim hemû partiyen din dikarin bi hesattir werin bahev ku ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ji bo Başûr Bakurê Kurdistanê jî tiştê pêwîst e be. Belê. Mamoste ama hey çapemeniya cîhanê jî maye em ê parve bikin lê beriya wê hinek mijarek ku di çapemeniya Tirk de derketine pêş ez dixwazim hinekê ama Kurd em hinkî çavdêriya wa jî bikin. Mesela çapemeniya Tirk de bi taybetî xitmîna siyasî dîplomatîk û rewşa aboriya li Tirkiye hê jî weke mijareke sereke ku di çapemeniyê de cî digire. Çapemeniya AKP her çixaz rewşekê din nîşan bide jî lê çapemeniya Tirkiye qismê ku hê jî nedibin nîrêwa daye vê rewşê radgîne be çavet ew yam ro çawa dinixine yani ji bo ku ji vê aloziyê derkeve kare çi bike Tirkiye? Ye problema Türkiye ji bo ku ji vê aloziyê derkeve lazım meseleyan bi guftûgeyan danûstendin am diyalog û müzakereyan çareser bike lê ew aqil tune yani birêz çalan jî bal dikişîne dibe em amade ne lê divê aqlêwan jî aqlêwanê siyasî jî aqlêwanê din jî ya devletê divê divî warî de hezir be amade be bi rastî jî ew aqil hê jî tune ye ew aqil tunebûna wê aqilê jî ji çapemeniya wan diyare çapemeniya ku bin bandora AKP'ye de diyare ya din jî çapemeniya ittifaqê wan jî diyarî yani niha em dizanin piştî ku AKP ber bi têkçûnê ve çû iktidara xwe wenda kir 2015 şûn de ittifaqekî damezran. Dilgel Ergenekoniyan û dilgel MHP'yen nijadperestên Tirk ittifaqekî damezran. Ew ittifaqa Erdoğan kir mecbûrî wan. Yani AKP ket bin bandora wan. Taybet jî zêdetir ket bin bandora Ergenekonê. Tu çapemeniya Ergenekonê dilerî aydınlık jî serî de dilê îja dest bi açılmekî nû yani vebûnekî nû dest pê kirine Asya vebûna Asya açılma Asya dibêjin. Ew çi ye? Tabii ew ji ber ku bi hev ketine ji ber ku siber roj dikarin zêdetir jî bi hev bikevin bi me nîşan dide. Partiye nû têne ava kirin mamoste? Xeynû generalê wan ê teqewît yê ku ji kar hatine dûrxistin û falan bêvan van rojana xeber din yani ew aloziya mezin ya nav wan bi peyvên xwe bawayekî eşkere dibêjin. Yani dibêjin em li rojhilata navîn ber bi têkçûnekî mezin ve diçin û çi kesek nikarin me ji vê têkçûnê xelas bikin. Çima? Çünkü bi gurara ketin nav sepetekî yani bi rengekî werkirin ku êdî nikarin çi gavekî bavin. İdlibê bi ev xistine yani ev ya cî her xitmîna siyasî mezin dike di alî dîplomatîk de wan dixe astengiyê wan mecbûrî hin tiştên dike û her diçe rewşa wana aborî jî zêdetir xirab dibe. Evana ev û tamam dike yani problema herî mezin ya wan براستی جهت و هفتیا بوری هسکی فیدید بنا وید دمینش خو اما دیمنه کو هاتنه دور دیروکی اما بجنمان همو دورا وان گرتنه خرا کرنه و لچای قازان جی مادنا زیر دست بگیریه لی یا بالکش اف بو بامست و هفتی بتایبتی اف کد روزه و دورا جی مجداق یعنی اردوغان دید کو لاوه که دگریا دخواست کو روزه و بگورینه حتی داخویانی دوی چرچوه جده دا گود کو اف بریار نج علی مواهاتی داین لی سازیه که ناونه شرکته که ناونه توی تاج کانادای تیل ورالی کولین که 10 ساله ودره کولای دارو دارستان ودره تف یوخ کریه و اردوغان رالبت بیجه نا اف نج علی اف شارداریا اوی بریار دایم و دستوری دایم 2001 داد به دستور دایه اف چالاکی مرو چاوا ببینم واسه یعنی جبر کو بروک روجا و کسرکه چاپمنی AKP درخست پیش yani Siber Roj Erdoğan dikarı beji divi valide mukapandın o tiştekir. Şu gelek vi dikapinin be hesayı jî dikapı ama ne usay tabii. Ev ne kapı ama çevirmen divi diyarın ku agahiyen çevçiddim yani bir desteği mezun buye o hemu iznen çayın qazeci de heyama AKP'ye de hatiye dair o serdeci CEO'ye şirketa kul qaze çayın qaze embejin jbo zer derxistine havul dedi. Bu xuji aşkere dike ku $10 milyon daye akıbeti jbo wan derna jbo wi xabate aşkere. O hersa pesla Türkacıdır ve keverek dikarin kevra baş bikşinin yani hep çendin salı keverin meyvan dernaji hemu ev kışandı. Lelibir tişteki diyar eve bavay ki xurt dici
ew hilweşandina çiyayên qazê hat derketî yani cara ewle ku li Tirkiye ji bo parastina hawîrdor bi 10,000 insan li çiyayekî meşiyan û ber bi şantiyeya wê şîrketê ve çû piştî wê jî ji xwe tirsek ket nava hikûmetê jî yani xurt bawayekî xwedî derketinekî bi vî rengî xurt ew jî mecbûr man çünkü li ber çavê dinyayê hawîrdor ji holê radikin yani hemû awayê xwe ve ji holê radikin heta hat wê radê ku ji peyva zarokan tirsiyan yani TRT zarok hemû dünya dît ku zarokek behsa çiyayê qazê ku cîdi pêşkeşvana bernameyê dengî dibir yani hikûmet hat wê radê ku ji peyva zarokan tirsiya çünkü zarok et sibere nikare bigire hundir jî yekî mezin bara dikaribû bi gota dixwaze hikûmetê hilweşî li ji ber wê yekê tiştên bi ser mamosta Ayşe anîn dikarin ser wî ji banê feqet vêya zarokek nehsarî dengî wî jî hat birî ha divir de divê em vê yeka jî bizanibin yani mixabin gava em dibêjin hinek kes li ji beriya me dikin ama ev ya jî rastiyekî ye yani li Tirkiye ew aliyên ku xwedîtî li çiyayên qazê kirin di serî de çi Kurd çi Türk çi qewmên din axir ew xwedîtiya Xurt li Hesenkeyfê nehate kirin piştî ku ew xwedîtiya Xurt li Heskîfê nehate kirin mixabin Heskîf nihat bin avê de yani dîroka 12,000 salan ber bi tunebûnê ve diçe tunebûnekî mezin ve diçe ev jî wendakirina hemû gelên Tirkiyeyê yani ne tena serê xwe em bêjin ya Kurdê Bakurê Kurdistanê bi rastî jî ji bo hemû gelên rojhilata navîn wendakirinekî mezin e lê mixabin hê jî dikarin wê rola bilîzin yani yek mînakek bidin biqedînin yani çendê hanê bala min kişand HDP şaxa İstanbulê ji çend ciyan otoboza radikirin îlan dabûn işte falan roj falan saetê de ji falan erdî wê otobozê me rabin ber bi çiyayên qazê ve biçin ev ya tiştekî gelek baş e lê hêviya me ew bû ku yani şaxa İstanbulê ya CHP û ya êdin jî bi hev re bigotara falan roj otobozên me ji falan erdî radibe em ê 10,000 em ê 100,000 ber bi Heskîfê ve bimeşin yani vê tişta lazim ew ji hêvî kî bû lê ez divira da CHP got mamostede ew heftiya borî ew jî asas mijarekî wextê me zêde nema lê ama bi çend peyva Kemal Kılıçdaroğlu serokê CHP di çapemeniyê de ragihand ku ew ê di rojê pêş de konferansekê li dar bixin derbarê Sûriyê de lê wê bi taybetî jî balê kişand ku wê gazî rêxistinên rojava nekin mirovê gerek çar yani di çapemeniyê xweş peyvdarê Qesedeyê birêz Mustafa Balî da li ser Twitterê de tabii bana tiştên rojane ne ama Twitterê dibe yani gava bakirana em jî li bendê ku em ê beşdar bin yani tiştekî din ama diyarê ji tribûna re dilîze yani naxwaze ji bo çareserkirina meselê tabii ji bo çareserî dev jê berdin yani em jê gazinda nakin ku çima PYD re nakevit tekiliye yani hêl Tirkiye peywendiya xwe li gel HDP nikare deyne yani CHP partiyekî wisa ji HDP tirsi yani hevdîtinek li gel HDP'ye bike ve siberoj çi bê serê wê wê tişta hesab dike yani ev ya tirsekî mezin ji xwe serkeftina AKP jî ev tirsa mezin yani ev tirsa wan ya CHP'yi ya taybet jî rêveberiya CHP tune bala heta niha Tirkiye nedat vê halî jî lê çare ev e ne tenê li gel PYD'yê yani pêşî li Tirkiye li gel HDP'ye bi hev re îtifaqekî xurt bikin û ji bo tiştekî ji ne ji bo demokrasiya Tirkiye îtifaqekî xurt çavê melenê ku ji bo rojava rojava yan ama ew ya êdin jî bi xuretîne belê mamoste em li çapemeniya cîhanê jî binêrin temaşevanên hêja pênc-şeş deqîmeyê dawî mayemê çapemeniya cîhanê jî bara par ve bikin û piştre jî bi nirxandinekê kin em ê axatirê xwe jor bixwazin Washington Postê encama civîna heyetên Amerîkî û Tirkên têkildarî Bakur Rojdatê Sûriyê weke nûçeya sereke bi vê manşetê deranî pêş. Amerîka û Tirkiye li ser sazkirina herêma Ewleya li Bakurê Sûriyê li hev kirin.
دنوچه د ته د شانکرون کو به لهف کرنه وسا خویا کو پیشی لریشک ترکان ال د شروان کردن سوریه هات گرتن روزنامه زمان کو هر دو آلیان جی لسر ناورو کا لهف کرنه آگاهی زلال ندانه روزنامه العرب تکلداری هدی ترا دنابر رایدارن امریکا و ترک دنوچه گوشاند روزنامه درباره مجال دو ها گوت وزارت کار دروی یا ترکیه روزا چهارشنبه راگاند کو انقره و واشنگتن درباره اواکرنا حرم اولاد لهف کرنه به کو کرایا حرم دیار بکه جخوا اف مجرا هری آلوز یا دنابرا هر دوالیان ده فرانس 24 جی داخویانی وزارت پاراستنی یا امریکایی یا تکلدار شربونا شانین رضایین داعش کرمانشد و به ویسر ناوی وشاند پنتاگون تثبیت کرد که داعش جنوبه خواه کمیسر هفدکه دنوچه تگوتن کل دمکه کو دیا لشکرین خواه سوریه ودکشینه پنتاگون راپورک درباره داعش ده وشاند لگوی راپور داعش لسوریه و عراق جنوبه خواه برقصندکه و سدما بنگهین آوه که جی وکشینا امریکی یا جهرمیه روزنامه لوموند راپورکه لسر روشا چاوکانین جهانی وکه نوچه سرکه وشاند و به مانشت راگاند لگوی راپور مروایی چاوکانین جهانی تلف دکه نوچه بخواه سپارتنا انالیزن پسپور نتوین یک بوید دزانی کو زیده خرش کرنا چاوکانین بنگهین این جهانی دکاره به صدما فلکتین مزن روزنامه د گاردیان جی داخویانیا تکلدار جوینا ترک و امریکان کر یک جنوچین سرکه و به مانشت راگاند ترکیه و امریکای خواه گاندن لف کرنه که کو تانسیونا درباره کردان ده و کم بکه روزنامه د دزانین کو د چرچوه لف کرنه ده و ناونده که اپراسیون هف پار لترکیه و رساس کرن الجزیره نوچه که لسر روشا داوی یا یمن درانی پیش و به سر ناوی وشاند رخصنا نتوین یک بوی بانگلالیان کرکو لعدانه داوی لشیدت بینن مال پر رادگینه کو ددمین داوی ده لعدانه شهر نابرا هزن حکمت و شهروان حوسی ده جنوبه گروبیه و ده شهر ده هری زده سیویلتین کوشتن آنجی مقدور دبن آژانسا نوچانا آلمان دوچ ولا شرط کو ایران جبو هر دیتنه محتمل ان لگل دیایی درتینه پیش به مانشت راگاند ایران دوی امریکا امبارگویان راکه بیوکو امباخون روحانی دستشان کرد کو هک امریکا امبارگوی بداوی بکه و دمه ده زمینه که آخفتنه جی چه به روزنامه جروسلم پوست بنوچه که لیدر پارتیا کارکر بریتانیایی و که دجمنه جویا نشان دا و نوچه به مانشت وشاند کوربنی اندامین پارتیا کارکر دجی اسرائیل و جویان سورد که بله تماشاوان نژاد چاپمنیا جهان دجی ام مجار درکتنه پیش ما مستب تایبتی هفدیتنا ریبر عبدالله هوجران را د چاپمنیا جهان دجی دنگ بدا تایبتی بانگوازی وی جبو ترکیه و هر وها اف جوینا دنابرا دولتین یک بوی امریکا شانده امریکا و ریبریا آنکاره دجی دیسا وکم مجارک سرکه د چاپمنیا جهان ده جی گرد حتی هرما اوله بطایبتی چیه چنینه تدسپیکی جیته اوکر یعنی کسین چاودیرین سیاسی چاودیرین دیپلماتیک نرخاندن انجی کرن ده چاپمنیا جهان ده بطایبتی و مجاره ام مجار مرو وقتا اوا چاپمنیا جهان کو ام دبیجین جی نه روزنامه جریزه روزنامه کو اوی ای سرکه ای دولتهای امریکا بریتانیا و ولاتین اوروپا بس هواد کن یعنی نکوش روزنامه هریمی یا جلوکال ویا مرو چاوا کاره بنرخنه یعنی اف دنگ ودانا بانگوازیا برزو جلان چما اوقاس گرینگش بو جهانی چند سه چهار دقیقه میداوی یعنی چته هری خویاد که اوه اف چاپمنیا کو براستی ام وک نج چاپمنیا جریزین ده اسبینن هر یک باوه کی چاپمنیا دولت آخونه جی یا جی نرینن دولت آخو در ناکن یعنی چه بی بی سی به چه دویچه وله به چه واشنگتن پوست به و همو گاردیان بو ایدن همیان اگر دوی وارده بالک شانده بن یک نوچه کی او جی گرینگیا و نوچه نشانده ده یان جی حسابی وانه سروی نوچه نشانده ده یان جی پیاما دولت آخوش سروی نوچه وده ده اما نامه چیه بیانا پارزرین بریزو جلان گاوا
divan derade cî derket eviya bi me nîşan dide ku bi rastî bawayekî giringî dan ve peyamê çünkü di hemiyan de yek tiştek derket oluyor. Yani ez dikarim mesela Kürt çareser bikim. Taybetî ji wêya gotin. Beli. Ev gotina derxistin peş. Yani ez dikarim mesela Kürt çareser bikim. Javiya jî me nîşan dide ku bi rastî ji bo çareseriya pirsgirêka Kürt xwestin di raya cîhanê de viya derxin peş. Yani Daul Reuters dest pê kir li ne tenê çapemeniya naskirî hema bêje hemû çapemeniya cîhanê di hemiyan de bir rengekî ya kêm ya mezin bû nûçe ama di hemiyan de jî bi berfirehî derket. Yani bir yek peyam, bir yek aliyek ne. Detayın nûçeye hebû. Tabii di hin nûçeyan de girêdan ew jî. Hevdîtinên Amerîka û Tirkiye jî yani çi teklî xul gel van hevdîtinan heye. Diyarı tekliye xul gelvan hevdîtinan heye. Yani bawayekî eşkere nebe jî. Yan jî em bêjin ji peyama Birêz Öcalan meriv nikaribe encamekî wisa derxe jî. Yan jî aliyên siyasî ya vê meseleyê çi qesede çi Amerîka çi Tirkiye tiştek di wî warî de nebêj jî mirov dikare bêje ku eger çareseriyekî pêwîst be dermanê wê çareseriyê destê Birêz Öcalan de. Yani ev ya ne tane seri xwayam dibêjin. Aliyên siyasiyê Bakurê Kurdistanê tevgera azadiya Kurd dibêje. Aliyên siyasiyê Rojavayê Kurdistanê yên xweseriya demokratîk hemû dibêjin. Yani ji PYD bigire hetayê dina û gelek aliyên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye jî wek siyasetmedarên ku bi rastî dixwazin mesele çareser bin vê tişta dibêjin. Ev bi me nîşan dide ku bi rastî meseleyekî mühim e divî warî de jî divê were gav werin avêtin. Ama tabii ew çawa bi çawa. Olawan jî heye tabii. Piştî cejnê herhalde em ê karibin ser hem tişta zêdetir bax. Benim mamosta gelek spas eger gotinekî de dawe hebe. Carekî din jî cejna hemû temaşevanan pîroz dikim. Gelek spas em jî cejna te pîroz dikin û em vên te bixêratî gelek spas ji bo te wextê xwe ji bara veqetan ji bo nirxandinên te ingirî. Bê temaşevanên nêja em ê dawî bikin em ê xatirê xwe ji we bixwazin dîsa di dawiya bernamê de çil welat çi jî li dervayê welat em di serî de cejna gelê xwe gelê Kurd û pêkateyên ku îro pêra dijî em pîroz dikin mamoste Fehîm destpêkê gotibûk ne kesên ne Misilmanên AKP'yê an jî ne Misilmanên Daişî. Mena Misilmanên AKP'yê te de xirab ne te. Xirab yani xirab dervayê xirab em cejna hemû alema İslamê em pîroz dikin û em hêvî dikin ku ev cejin bibe wesîleya aştî aramî û biratiya gelan û wekheviyê û em hêvî dikin ku hemû hêviyên şehîdan ku duwê oxirê de jiyana xwe ji dest dan û tevlî karwanên nemran bûn bicih were bi wan xwestekan em xatirê xwe ji we dixwazin em dibêjin heta heftiyekê din bi mijarên nû û mêvanên nû re nirxandin bimînin xêr û xweşê de dema we xweş be.